Bi sedan erebeyên serbazî û çekên giran ên Artêşa Erebî ya Sûriyê ji herêma Peravê ber bi Dêrhafirê li rojhilatê Helebê çûne. Li derdora Dêrhafirê jî çekdarên Artêşa Erebî ya Sûriyê bi çekên giran navçeyê dikin armanc. Hevdem, Hesedê ragihandiye ku dronên bayreqdar ên Tirkiyê pêgehên wan li Meskenê û Tebqayê kirine armanc. Ji aliyê xwe ve, medyaya ser bi hikûmeta demkî ya Sûriyê ragihandiye ku hêzên Hesedê êrîşî derdora gundê Himêmîme li rojhilatê Helebê kirine. Derbarê vê rewşê, Îlham Ehmed Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser ji Rûdawê re axivî. Yanî bi îlana şer esas hikûmetê rêkeftina dehê Adarê ji ortê rakir. Ev hikûmetê kiriye ne helwesta me ye. Ya din hikûmet yanî îro êrîşa ku li ser Dêrhafir û Meskenê çêdibe Me berê de jî gotiye em pirsgirêka hemiya bi diyalogê dikarin çareser bikin. Em ne alîgirê şer in. Lê em di rewşek berxwedanê de ne, rewşek parastinê de ne, rewşa xwe parastinê de ne. Ji bo viya ev xaleke pir girîng e. Dibê yanî her kesek helwesta me bi vê şêwezî bizanibe û li gor wê ji bo ku kaoseke mezin di Sûrî de dernekeve Piştgir be ku va agir va şera rawestê agirbestek giştî çêbibe em karibin birînên xwe bipêçin. Her li ser bûyerên Helebê û derdora wê, Brad Cooper, fermandarê CENTCOMê daxuyaniyek belav kir û got, Em banga xwe ya ji bo hemû aliyên peywendîdar ducare dikin. Da ku bi niyeteke baş li ser maseya danûstandinan vegerin û bi rêya diyalogê li pey çareseriyeke diplomatîk a mayende bin. Lê êrîşên çekdarên Artêşa Erebî ya Sûriyê piştî van daxuyaniyên fermandarê CENTCOMê hatin kirin. Hisên Umar, Rûdaw.